Kuştina jiyanê ye. Em dijminê xwe nas dikin. Dewleta Tirk dijminê me ye, neyarê me ye, xwînmijê me ye. Bi serhildana jinê ciwan em ê şîdeta li ser jin dawî bikin. Dagirkerî şidet e. Werin em bi hev re. Ji Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 24 ê Gulanê îne em bi bername Jin Aktuel bi we re ne. Em ê di vê bernameyê de jî bala xwe bidin ser rojevên jinan li Bakur Rojhilatê Sûrî yek ji rojevên sereke Hilbijartina şarederiya ne hilbijartin ji bo meha Hezîranê hate paşxistin. Çima hilbijartin hat paşxistin, armanca biryarê çi ye em ê bikin rojev. Di heman demê de wê li Şengalê panelek were lidarxistin derbarê jinên ji destê DAIŞ'ê hatine rizgarkirin û jinên hê jî dîl hatine girtin ango dîl di destê DAIŞ'ê de ne. Em ê di vê bernameyê de li ser armanca panelekê û di heman demê de jî kombûna jinan rawestin. Yek ji mijarên me yên din jî helbet Pirtûkxana Gerok a li Kobanê ye. Rojevekî balkêş e, projeyekî gelekî xweser e. Em ê vê projeyê jî bikin rojeva xwe. Xelkê Kobanê ango kesên ku ev proje pêş xistine dixwazin çi bikin? Em ê bi mevbenan xwe re gotûbêj bikin. Wê ji Kobanê Rojhilat Hesen, ji Şengalê Riham Hiçû û ji Rojava jî Rûken Mele Brahîm wê bibin mêvanên me. Belê pêşem yekser berê xwe bidin Bakur Rojhilatê Sûrî me got ku yek ji rojevê sereke hilbijartin e, hilbijartina şarederiye ne xelk wê meha Hezîranê yanzdê wê de biçin ser sindoqan hev şaredarên xwe hilbijêrin. Niha jî Hevseroka Komîseriya Bilind a Hilbijartinan ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûrî Rûken Mele Brahîm berê. Heva Rûken dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Heval Rûken dengê min tê te gelo? Belê belê kerem ke. Belê. Heval Rûken me got ku yek ji rojevê serekî yê Bakur Rojhilatê Sûrî hilbijartina şarederiyê ne. Yek ji armancê we ew e ku hûn pergalekî demokratîk û şarederiyekî demokratîk ava bikin. Lê belê qasî ku agahî ketin ber destê me hilbijartin hatiye paşxistin. Dihat payîn ku Sûyekî Adarê pêk bê. Lê belê ji bo yê yanzdeh Hezîranê hatiye paşxistin. Gelo sedema paşxistinê çi ye? Pêşî hûn dixwazin ji me re şirove bikin. Piştî wê jî helbet li heft kantonan wê hilbijartin çawa pêk bê, amadekariyê we di kîjan astê de ye? Em dixwazin hûn agahiyan bi guhdarên me re parve bikin. Belê dem baş. Dema we jî baş. Silav û rêz ji bo we û hemû guhdarên we jî. Di serî de wekû tê zanîn di 28 heyva Adarê de hat ragihandin ji hêla Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan ve ku hilbijartinên şaredariyan di sihê Gulana 2024 de werin çêkirin. Ev hilbijartin him yê hevserokan e him yê encûmena şaredariya ye. Em bêjin hezirtî amadehî ji bo wê hebûn lê hinek zagon hebûn ew zagonana jî gihîştin ber destê Meclisa Gelan ya giştî heya erê bûn yek jê zagona em bêjin şaredariyan bû yek ya zagona hilbijartinên şaredariya bû ya herî dawî jî zagona dabeşkirinên îdarî bû. Zagona dabeşkirinên îdarî Em bêjin piçekî dereng ma di tenê di dehê eyarê de di dehê gulanê de nû erê bû ji aliyê meclisa gelan ve ji ber wê yekê ew em bêjin ew zemenê ku gerekî me qezenc bikiraya me di wê de him deriyê namzetan vekira him em bêjin lêvegera li ser namzetan him meselelê tuûna him jî em bêjin propagandayê hilbijartina ew dem ceme nema dema wê xelas bû. Ji ber wê yekê me civînekî awarte di yazdeh Gulanê de me civînekî awarte çêkir ji bo endamên komîseriyê bi giştî. Li gorî wê me biryar stend ku çiqasî munasib e em bi şûn dibixin ji bo em mafê her kesê namzet nexwin. Yanî heger em em bi şûn dinexînin wê mafê wa here ji ber heft roj deriyê namzetan e, du roj dê vegere, du roj em bêjin 48 saet jî em diûn in. Piştî wê nûkana vê dawî derdikevin û her kes dikare propaganda xwe bike. Ê li gorî wê dema me nema. Ji ber wê yekê me dît ku 11 roj bi şûn dixistin wê demekî munasib ji bo partiyên siyasî, ji bo amadehiyên komîseriyê. Ji ber piştî em bêjin zagona dabeşkirinên îdarî erê bû, gerekî em jî rêxistina xwe li gorî wê bikin. Yanî em bêjin komîserî, komîtê komîseriyê ji bajarok ta Bakur Rojhilatê Sûriyê hene, gerek werin avakirin. Bakur Rojhilatê Sûriyê ava bûbû, kanton ava bûbûn, mabûn bajar û bajarok. Bajar û bajarok jî em hêviya. Em bêjin zagona dabeşkirinên îdarî ji bo li gorî wê em jî xwe bi rêxistin bikin ê ev jî demjêr divê. Ji ber wê yekê me dît 11 roj taloqkirin yan jî paşdixistina hilbijartina wê guncav be, wê em bêjin encamekî baştir bide, wê mafê her kesî jî bide. Ji bo mafê wan neyên xwarin we paş xistiye. Tişta ku me fêm kir wisa ye. Belê. Belê rast e. Ji ber wê niha di kêlek wê jî me em bêjin me komîteyên xwe ava kirin, bajar, bajarok û kanton li her derê komîte hatin avakirin. Komîteyên hilbijartina yê bajar û bajaroka karê wan kartên hilbijartina li ser komînan belav kirin, li ser meclisan û meclisa jî da komîna, komîn niha belav dikin karta. Li kêlek wê jî deriyê namzetê hat vekirin, pêşwaziya hemû namzeta kirin, heger partiyên siyasî bin, heger em bêjin kombûnên siyasî bin, heger jî kesayetên serbixwe bin, em bêjin pêşwaziya wan kirin li navendên xwe. Her wiha li kêlek wê jî em bêjin navendên dengdanê niha piştî girtina deriyê namzetê niha navendên dengdanê tên hazirkirin. Çend navend pêwîst in li her kantonekê yan jî li her bajarek yan jî li her bajarokekî ew jî niha tê hazirkirin. Ev bajar û bajarok li gorî wê agahî didin komîseriya kantonê, kanton jî dide Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo li gorî wê na sandoq werin hazirkirin, tiştê teknîkî yê girêdayî roja dengdanê werin hazirkirin. Li kêlek wê jî komîteya kantonê ji hêla em bêjin Meclisê Gelan yê kantona hat avakirin. Ew jî sûndan ewana jî em bêjin wekî Komîseriya Bilind ya Hilbijartina ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûrî ew jî em bêjin sûndayîne. Ew jî bîroyên wekî bîroyê Komîseriya Bilind yanî em bêjin bîroya perwerdê, bîroya tiûna, bîroya daîra întîxabê hemû dan avakirin. Li gora wê tensîq di navbera me û wan de ye, yanî ji cem wan em bêjin em bêjin em hemû tewcîha telîmatê ku ji komîseriyê derdikevin ya bilind teslîmî radestî em bêjin kantona dikin, kanton jî radestî bajar û bajaroka dikin, li gorî wê liv û tevger û kar û xebat çêdibe. Bi rastî heya van saetan jî endamên me li hemû bajar û bajaroka Ser kar in, li xebatê ne ji bo belavkirin, bidawîkirina belavkirina kartên hilbijartina em bêjin li kantona Şehba û Efrînê bidawî bû. Niha diyar e ku hejmar çi xweysê ye, hejmara dengdêra çi xweysê ye, wê bi çi awayî sanduqê xwe hazir kin, bi çi awayî navendê xwe hazir kin. Hêdî hêdî li Kobanê bidawî dibe, hêdî hêdî em bêjin serê 60% heya 70 li Cizîr tê belavkirin. Niha em bêjin li Tebqa û Reqa jî kartên zêde xwestin niha li wir jî heya saetên derengê şevê jî yanî kar berdewam e şopandin ji hêla em bêjin komîteyê me nî bajar û bajaroka jî şopandina wan berdewam e. Piştî xelas bi wê lîsteyên wan werin ji me re. Em bêjin ev lîsteyê dengdêra tên ber destê komîseriya kantonê nisxekî li cem wan dimîne û yek jî ji mer tê wek Bakur Rojhilatê Sûrî. Em bêjin him belavkirina wan li ser navendê dengdanê him jî erşîfa wan û danîna wan li ser em bêjin li ser teknîkî yanî li ser laptopa danîna wan ji bo ku hilbijartin ne tenê jarekî yanî hilbijartin gelek li pêşiya me hene em bêjin kesên dikarin dengê xwe bi kar bînin yan jî em bêjin berbijêr hejmarê wan ceme diyar bin em bikarîbin her çend meha em bêjin Van hejmara carek din ber çav derbas kin, kesên ku dîsa bûn ji re 18 sala, kesên ku mafê wan hene carekî din dengê xwe bidin, em wan jî ber çav derbas kin, kerta bidin wan. Yanî heya vê saetê kar û xebatê tên kirin ev in. Ji xwe zaten lîste hatin, lîste jî hatin qebûlkirin. Du lîstê em bêjin ê kombûnên partiyên siyasî ne, yek jê du 22 partî ne, yek jê jî em bêjin pênc partî ne. Başqeyî wê jî hinek partiyên serbixwe jî beşdar bûne. Di sê çar partiyê serbixwe jî beşdarî van hilbijartina bûne. Ema ne li hemû derê lê hinek kantona. Her wiha kesayetên serbixwe jî hene. Mesela li Cisîrê 20 22 kes belkî bêtir jî hene serbixwe. Her wiha li hemû kantonan kesayetên serbixwe jî hene. Hejmarekî jin serbixwe jî heya vê saetê heye. Em bêjin yanî bi vî awayî niha hilbijartin birêve diçin. Yanî bi giştî em dikarin bibêjin ku yanî bi giştî çend partî û çend kesên serbixwe ne. Yanî wisan hejmarekî diyar li cem we heye birêz Rûken? Niha te dît te'n heye. Hîna meseletê te'nê berdewam e. Yanî hîna hîna li cem bêjin bîroya me nê tu'ûna hîna ev ev heya berdewam e. Hîna Tu'ûn di derheqê gelek kesan hene. Hinek kes hene pelgê wan ne temam in. Mesela hinek kes hene. Mesela yekî xwe namzed kirî di navenda bajarê Reqa de ama ew bi xwe ji bajarokekî ta'n di derheqî wî de heyî gerekî em berçav derbas kin, Heta em ku erê awayekî dibe. jêr bibînin awayekî Belê. qanûnî. Ji ber Belê. wê heya vê saetê jî hejmara herî talî hîna ne diyar e. Belê. Lê em dikarin bi giştî bi vê zelal bibêjin ku li 133 şaredariyan wê hilbijartin çêbibin ne wisa ji bilî encûmenan. Belê rast e, li Hejmara 133 dawî. şaredariyan wê Belê. Hevserok hilbijartin çêbin. çêbibin. Belê. Him hevserok him encûmena şaredariya Belê. niha li gorî wê hazirtî tê kirin. Niha 133 navendê menî bajar û bajaroka hene. Belê. Li kêlek wêna heft navendên kantona hene. Ji bilî navenda Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Belê. Rûken Mele Emîn, Hevseroka Komîseriya Bilind a Hilbijartinan a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê zor spas dikim te dema xwe ji me re veqetand. Kar û xebatekî zêde li pêşiya wê û tu rêwî rêya te vekirî bê û quwet bê ji we re. Serkeftinê dixwazim. Spas xweş, silav û rêz, dem baş. Dem baş. Belê yek ji rojevê me yê din jî me got ku wê li Şengalê xebatekî girîng bê lidarxistin ta jî li ser jinên dîl ketine destê DAIŞ'ê û hatine rizgarkirin. Panelekê wê li dar bixe. Agahiyên ku ketin ber destê me helbet ji aliyê tacê ve ku hatî dayîn ew e ku ev xebat jî di çarçoveya projeyek kampanya ku li dijî qirkirina jinan bibe dengê xweparastinê ku TAJÊ daye destpêkirin tê lidarxistin. Ji bo agahiyê ku berfireh em bigirin jî berdevka TAJÊ Riham Heco bi me re ye. Heval Riham dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş ser çava. Belê xebatekî ku we li pêşiya we ye ku hûn ê pêk bînin bi rastî xebatekî gelekî hêja ye. Helbet yek ji rojevê jinan ew e. Kes jinên ku di fermana sisê tebaxa 2014 de ketin destê DAIŞ'ê werin rizgarkirin. Xebatekî hêja ye. Em hinekî behsa panela we bikin. Armanca vê panelê çi ye? Hûn çima dixwazin panelek wiha li dar bixin û bi vê panelê jî hûn dixwazin têgihiştinekî çawa ava bikin? Em jî spasiya we dikin ku we em kirin mêvanê xwe. Bi rastî weke tevgera jin TAJÊ Şengalê de em tekoşînekî pir dîrokî didin meşin. Tekoşînekî ku civaka Êzdî û jinên Êzdî giştî eleqedar dike em didin meşandin. Ji xwe di sisiyê em bêjin di meha Adarê di heştê Adarê Roja Jinên Cîhanê de weke TAJÊ me dest bi kampanyayekê kir. Em kampanya li dijî em bêjin li dijî qirkirina jin bibe dengê xwe parastinê. Ev panela ku were destpêkirin 24ê vê meha pêşiya me ji xwe di nava xebatên ku me da meşandin yanî em hewldanên ku qirkirina li ser jin were naskirin. Ev her kes di civakê de qirkirin jiyan kir, êş jiyan kir. Lê ê herî ku êş jiyan kir, ê ku herî êş dît jina êzdî bû. Niha beşekî jinên ku herî zehmetî di vê fermanê de dîtin êxsîr bûn. Hatin tecawizkirin, ji malbatê xwe hatin dûrxistin, heqê wan hate xwarin, heme êrîşên hovane û hovîtî dîtin. Ji bo wê jî weke TAJÊ ji berê de yanî mijara êxsîra mijarekî me yî sereke ye ku em wê mijarê me wê mijarê ve eleqedar dibin yanî ji bi nêz de eleqedar dibin. Lê di vê panelê de em dixwazin mesela rewşa êxsîra bi giştî destpêkê êşa ku van êxsîra jiyan kiriye, zehmetiyê van êxsîra jiyan kiriye. Ji bo çi bûne êxsîr û ketin destê DAIŞ'ê de yan jî sedemê êxsîrkirina wan çi bû? Ew ê were nîqaşkirin. A dijî kê ew bû, çawa hatine rizgarkirin, ev hemî were parvekirin. A dijî siyaseta ku îro li ser êxsîra tê meşandin, siyasetekî pir nazik e, pir zirav e ku her kes li ser êxsîra ticaretê dike. Rewşa êxsîra di Şengalê de, rewşa êxsîra di destê DAIŞ'ê de, rewşa êxsîra li derveyî Şengalê, li derveyî welat wê were nîqaşkirin. Û ji bo wê wê plansazî ku were derxistin. Ji ber ku ana rewşa êxtîra ne ji destê DAIŞ'ê gelekî baştir e. Em bêjin tîcaretekî pir mezin li ser êxtîra tê meşandin. Taybet dezgeha Berzanî ya xêrxwaziyê yan jî weke dibêjin mekteba nîçirvan şerekî li beramberî êxtîra dide meşandin. Ê ev hemû jî ji bo wê ku em li beramberî vê van lîstoka çawa derxin, çawa em karibin van êxtîra nebin Amûrekî destê dijmin de dîsa li beramberî civaka êzdî were karanîn ji ber belgeyê fermanê êxsîr in. Em bêjin yek jê îsbat û delîlên ku dibêjin ev ferman hatiye rûdan, ev qirkirin hatiye rûdan êxsîr in. Lê îro ticaretekî wisa ser êxsîra tê meşandin ku gelek ji êxsîra bi welata ketine, di wan welata de çi jiyan dikin, çawa dikin, weke însanên normal li wan welata jiyan dikin. Lê em dixwazin van hemî veguherînin qadên parastinê ku xulkî derê bin, em van êxsîra ew bikin. Li ser wî esasî ev panêlê were derxistin. Ji xwe dema ku panêl hate şopandin jî nîqaşên ku werin kirin, em bêjin semînerên ku di nava panêla de werin dayîn, nîqaşên ku li ser çê were çêkirin, Li gorî wê jî wê plansazî derbikeve, biryarên derkeve, li ser wan biryara wê xebatinî berfireh derbarê êxsîra were meşandin. Em dixwazin meseleya êxsîra jî em bikin rojevekî navnetewî, rojevekî giştî. Heta karibin em bêjin em karibin êxsîra careke din ji qirkirinê biparêzin. Belê. Di heman qasî ku min fêm kir xebatekî wê hinekî dalî naverok de ji têr û tejî ye. Hûn ê panel li dar bixin. Lê belê ez dixwazim bipirsim ev panela we bi tenê bi Kurdistanê yan ku li Şengalê bi sînor e yan jî li dervê welat jî wê kesên ku beşdarî panelê bibin hûn ê vexwînin? Na ev panel tenê li ser asta Şengalê tê lidarxistin û taybet weke jinên Êzdî wê vê panelê nîqaş bikin. Lê mesac û name, vîdyo wê ji derveyî Şengalê ji jinê Êzdî were girtin. Belê. Yanî kesî. Û ji xwe nîqaşê vê nîqaşê vê wê bi giştî û raya giştî re were parvekirin û plansaziya wê jî wê bi jinên cîhanê re were parvekirin. Weke biryarên ku li ser wê hevbeş tekoşîn werin meşandin. Yanî qasî ku min fêm kir jinên ku ji destê DAIŞ'ê hatine rizgarkirin jî wekî axaftinê wê tevlî vê panêlê bibin. Ne wisa? Erê ne weke axaftvan jinên ku ji destê DAIŞ'ê ji ber ku niha em ê rewşa êxsîra nîqaş bikin. Dibe ku êxsîr di vê de beşdar bibin ew bikin. Lê rewşa êxsîrayê were nîqaşkirin û êxsîrê beşdarî vê panêlê bibin. Ew ê jî nerînê xwe bînin ser ziman. Yanî ne weke jinekî êxsîr dibe. Jina êxsîr ew ê jî ew ê jî nerînê xwe bîne ser ziman. Lê ji derve de çawa ev rewş ji ber ku ev mesele tenê heta niha bi êsîra ve hate sînordarkirin. Bera êsîr tenê xwe îfade bikin. Têrê nekirê ji ber me got her kesekî dest avêtiye êsîra her kes êsîra li gorî xwe didi şexlandin weke tajê me erkekî xwedî yanî erkekî her jinekî êzdî ye ku xwedî li van êxsîra derbikeve hinek êxsîr bin bandora malbatê de ne bin bandora eşîrê de ne bin bandora kesayeta de ne li gorî wan têne bikaranîn lê ev êxsîr ne tenê malê xwe şexsî ne malê civakekê ne malê netewekê ne ku rastî qirkirinekê hatiye Pêwîst e wisa jî were destgirtin û êxsîrê beşdarî panêlê bibin. Lê weke semîner ê êxsîran nînin. Tenê semînerên giştî têne dayîn, êxsîr jî beşdarî wan semîner yanî beşdarî nîqaşa dibin. Belê. Û qasî ku min fêm kir ji xwe li Şengalê xebatekî girîng jî henin ji bo rizgarkirina jinên Êzidî. Yanî ne bi tenê vê panêle ve girêdayî bi giştî jî saziyekî wa heye Lê ya bi we ve girêtayî jê ve girêdayî. Gelo xebatên wê di kîjan astê de eger ku hebe li gel we agahî hûn bi me re parve bikin heval Rihan? Ji xwe destpêka pirsa te dengê me yanî dengê te destpêkê nehat min kîjan sazî te behsa Saziya we ya ku bi taybetî bi rizgarkirina jinên Êzdî ve eleqedar e xebatên dîplomatîk ji bo wan rizgar bike. Rast e komîtekî me weke TAJÊ heye bi karê êxsîra re mieleqedar dibe. Xebatê wan heta astekî baş bi rê ve diçe, lê gelek zehmetî li pêşiya wan heye, weke tê xwestin xebatê wan yanî bi rê ve naçe ji ber ku gelek dest dirêjî van êsîra bûye, lê tekoşînekî wan tekoşînek tê meşandin. Xebatên wan jî heta astekî tê meşandin û ew jî beşdarî vê panelê dibin û lêkolînên wan ser êxsîra gelekî berfireh jî heye. Yanî ev êxsîr rewşekî çawa jiyan dikin yan jî heta kîjan astê ew şûne hemî vê rewşê ji aliyê wê komîtê rewşa êsîra tê tê ew kirin. Belê. Tê şopandin. Belê. Helbet pirsên min bi dawî bûn eger ku peyama we hebe bi taybetî ji bo vê xebatên hûn bi me re par bikin em dixwazin wê jî guhdar bikin. Ji xwe peyama me ev e yanî di baweriya me jî de dibêje serê her tiştî tifaq û tevahî ye. Niha em weke jinên cîhanê jî û jinên êzidî jî niha ancax bi tifaqa xwe, bi yekîtiya xwe, bi tevahiya xwe em karibin bersiva van fermana van qirkirina bidin. Destpêkê lazim e em weke jinên êzidî destê xwe têxin hev de û piştre jî em destê xwe têxin destê jinên cîhanê heta em karibin pêşiya vê qirkirinê bigirin. Em bang li hemû jina dikin ku bi yek destî, bi yek dilî, bi yek rihî kar tekoşînê bidin meşandin û bi me re karibin hevpar destê xwe têxin bin vî barî de û heta em karibin him mafê jina êzidî, qirkirina li ser jina êzidî mîsoger bikin û a dijî em karibin rastiya êzdatiyê bidin naskirin, rastiya tajê bidin naskirin. Bangawaziya me ji bo van jina jî ser vî esasî ye ku bi me re karibin bêhtir alîkar bin. Belê. Zor spas dikim Riham Hiço ji Şengalê berdevka Tacê tu tevlî weşana me bûyî. Ji niha ve dibêjim serkeftinê ji we re dixwazin. Bi hêviya ku hemû jinên ku di destê DAIŞ'ê de rojek beriya rojekê were azadkirin. Wekî Rêber Apo dibêje rizgarkirina jinekê rizgarkirina welatekê ye. Ji niha ve serkeftinê ji we re dixwazim. Sax bê spas ser çavan. Belê guhdarên hêja helbet me behsa kar û xebatên li Şengalê û li Bakur û Rojhilatê Sûrî kir lê belê me dema ku dest bi jin aktuel kir me behsê kir ku yek ji xebatên ku di vê demê de bal kişand projeya Pirtûkxana gerok bû, bi taybetî jî ev li warê berxwedanê Kobanê pêk tê. Helbet Kobanê hûn dizanin bi kar û xebatên xwe, bi berxwedana xwe deng veda û di vê demê de jî bi xebata xwe ya hem avekirina kafeya jin û di heman demê de bi pirtûkxana gerok di rojevê de ye. Ev jî weke xebatekê hem çandî ye, hem wêje ye, hem civakî ye û bi taybetî jî ji aliyê jinan ve pêk tê. Niha berpirsa yek ji avakara Kafeya Jinê Rojhilat Hesen bi me re ye. Em dixwazin hinekê hem behsa xebata wê bikin û di heman demê de behsa pirtûkxana gerok bikin. Heva Rojhilat tu bi xêr hatî weşana me. Êvar baş. Spas dikim. Gelek sax bin ku we derfetek wiha da me. Em bikaribin di Radyo Dengê Gel de li kêleka mijarên rêxistinî, rêxistinkirina jinan siyasî em behsa vê xebatê jî bikin. Lê pêşiya me hinekî li te guhdar bikin. Em behsa pirtûkxana gerok bikin. Gelo ev pirtûkxana gerok Projeya wê kengê dest pê kir? Bi rastî dema ku me bi xwe guhdar kir wekî kes ez gelek bandor bûm. Li cihek weke Kobanê her kes diçê wê wê pirtûkê bi dilê xwe dixwaze bigirê, dixwaze bixwînê, dixwaze li ser zêde bike. Lê em hinek te bipirsin ev proje çawa dest pê kir, heta niha çawa berdewam dike, tu ji bo vê xebatê wê tu çi ji me re bibêjî? Bi rastî ez ewel şî ez bêjim ev proja me çûçik ji dimnî silsilak ji projan ê şirketa CYC şirketa me esasî ev proje me delale yani em pir jê hez dikin gelek delale belê em pir pê kêfxweş in wek hûn kêfxweş in êm ez bêhtir leno me ev kimiya xweşiyê kêfxweşiyê me xist hundirê we yani ez xwesê han pêk Pêm kêfxweş bûn yanî elhemdullah em pir vî hawî em qewîn dibin em dixwazin hîn tiştê baştir bibe yanî. Belê. Ev proja bi rastî ev hinekî wek we tune yê li ke em bêjin li cihê me Rojava gişî û ez karim bêjim ke em li wetan li Erebî gişî tune yê û li cem me Ev hinekî fikrak Ewropî ji Ewropa zêde heye. Me dixwest em cem xwe jî çikî wilo bikin. Pirtûkxane esasê xwe dibe têpkê datîne yekê dibe. Eya kitêb cem te te xwendî, te fayde jê dî, te jê hez kiriye, te xilas ino tu zanim merî carke kitêbê dixwînî cara dî ê siswa tu nikani bixwînim. Fe rihê bi rihê hevaletî hebe pir baş e. Tu tu tênî tu bê xilas min fayde ji vê kitêbê dî, tiştê min jê ra kir ji mir ma ka kesî dîn jê feyde bibîne. Fe ev hinekî vî rihê zêde dike cem me. Ew ke xweş tu dizane hinkî biha bûn kitêb ke me dîyen jî. Fe wilo pirtûxana li li şarehê li daniye li ser resîf daniye kî bê kani wer ra ku bib yanî ev kesek ji te re nabêje ka tişkî deyni ka ya ema pere ya ema muqabil ew ka hewiya xwe şexsî ka isbatek şexsî ev gişî tune ye. Tu bes bi mijara tu datîne tu kitêba xwe datîne û tu yekê radike. Taban ew me pir eqsam tê danîne. Fiyatê me pir hene ji bo bi ê mesela ez te bijim muhasebe Kurdî çîrokê Kurdî ê ji te bêjim hîn melumatiyê ye hendeseyê hendesê emariyê ye qismê edebî heye qismê zaroka heye ê luxatan îngilîzî heye fe me me dixwest em binewînin. Ji bo eye kes miyolê tu zan her şexsek negişê ino tişkî tenê dixwînin. Fe her kesek miyolê xwe li ser ha ser halîkî ser tiştekî mueyen e. Me dixwest em ekber eşxas cemع bikin li cem xwe vê mektebê de yanî. Fe elhemdulillah mekteba me ewa bala pir eşxasa kişand. Em pir pê kêfxweş in û ve vê red fe'lê ba Ê miletê me hin ev tişta ev proje em dehm kir em bi wan kêfxweş in. Pir eşxas hebûn hatin kitêb danîn û tiştek nebirin digot ev mujered dehm ji bo ji bo mekteba yanî mekteba me. Fe kêfê me pir eşxasê wilo xweş dibe. Dizanî zarok meselen zarokê biçûçik dihatin roja çaran me vekirî. Zarok çawa pêşwazî dikin vê belê. Roja çara me vekirî bû, min dît sibeha ez hatim dî zarokek li ber sekinî. Min got tu çi dike? Got xaltîkê min do yek birî, min xwendî va min ji we re anî ez yek dîn dibim. Çixwas kêfê min xweş bû yanî ev zarok wilo biçûçik e, ev ev fikra rakir çixwas baş yanî înşallah ev mezin bibe û hin tiştê baştir jê derkevin yanî. Îstîab kir zanibû ne wilo kêz bibû her deyn û nayn. Na çî xwendî û anî va yek dîn wê bibe. Fe kêfê min pir xweş bû bi eşxasê wilo. Elhemdulillah yanî pir pir xitwak mumeyez bû ji bo me. Belê. Çandekî bi xwe re ava dike ku wekî kulturekî tê kultura pirtûkxwendinê. Helbet te behsa zarokan kir, ev nifşê siberojê ne, yanî em bêjin musteqbel. Lê jin çawa dinêrin li vê pirtûkê, pirtûkxana gerok? Bi rastî pir pir fikra ecibandin û pir eşxasên me hatin. Ez te dibêjim ê muesesatan bûn, ê heyatan bûn, eşxasê wilo mumeyez bûn. Dihatin digot ka ev tişta pir xweş e, yanî pir pê kêfxweş bûn. Pir eşxas hatin kitêb danîn û çûn û nivîskarê me di kitêb ser kitêbê xwe ji me re da danî tewqî dikirin û dikirin mektebe yanî ev hinekî dehmekî zêde xweş e zêde kêfê me xweş dibe zêde em kanin hîn xitma pir pêş de here tu zanî ku bes dehm hebe pir xweş fe ji bo jinan zaroka jî bala gişa kişand. Belê, helbet ev wê civakekî hîn xwendevan bi xwe re ava bike. Gelek cihê şanaziyê ye, cihê serbilindiyê ye. Helbet em bêjin ku bi jinekê re mirov mijarê gotûbêj bike hîn xweştir e, bedewtir e. Lê em hinekî behsa projeya te ya din bikin. Projeya te ya din jî qasî vê projeyê balkêş e. Ew jî kafeya jina ye. Min arasa ger ku em li vir radyoya Dengê Gel de bibêjin carê yek min li ser ekranên Jin TV ev temaşe kir. Bi bernameyekî di sibeha Rojava ku hûn tevil bûn we li wir de behsê dikir. Bi taybetî ev projeyek çawa dest pê kir? Em bêjin ku kafeya jinan li ser çi we pêwîstî dît hûn kafeyekê vekin ji ber Yani bi xwe jî çûme Kobanê, min Kobanê dîtiye. Kobanê biçûk e, ne zêde mezin e. Ama fikrekî wiha mezin jê derketina wê jî cihê kêfxweşiyê ye. Hinekî behsa vê projeyê xwe bikin, jin çawa tên cem hev, li qafê çi dikin, çi gotûbêj dikin û hûn çi dikin? Belê hûn çi dikin? Zane ev proje ew ke fikre fikra min bû bime eno em ke jin û keç dizane çixas em bên em gihan em gihan mesela Ew cihekî mumeyezê em jin ke elhemd ana ke em vê wextê em bûne esasê mujtemae. Dîsa ku tu dari cihekî tu rûdinê meselen ka ê min ez pir ergîlê hez dikim û vedixwim. Fe tu dari cihekî tu rûdinê tu nikan rehetiya xwe bistînî ergîlê vexwe. Tu nikan sewtê bilind bikenê, tu nikan iştexaliyê xwe bike. Bîme ino meselen ew eşxasê kefehatê dîn de dişixulin gişî zilam in yanî 90 bilmiyê zilam in. Bele. Fe me dixwest em em tişkî çêkin ji bo me taybet be em bi xwe tê da bin yanî ke jin em tê da çêkin û fikra jina jina be û eşxasê bên je me bes jin bin. Fe ez carkê ez li kefê bûm ez derketim go nexweş bû yanî ka ew eşxasê tê min rehetiya xwe nestem go ka em herin malê ji me re çêtir e. Fe min got ka em çima tiştek wilo nekin yani tiştek wilo mumeyez ji bo xwe tenê em çê nekin. Iqbal çê bî ez xasan jê hez kir me berdewam kirî ku çê nebû em cihê xwe dimînin. Fe elhamdulillah yani pir baş bû proje pir mumeyez bû. Bi rastî min tewqe nedikir ev sedayê gişî çê bibe û ev Kêfxweşê milet û ev dehmê dehmê mezin ji me re hat pir kêfa me xweş bû. Elhamdulillah eşxasê ke ji te bijim ino eşxasê me ê kadrê me gişî jin in. Ev jî noekî ji teqdîme kir ino ez dîsa bijim em mujtemek şerqî ne bilexîr yanî edat û teqalîdê me nayên xeyrandin yanî. Fe heyala kes dizane meselen nahêlin keçê xwe ew pîrekê xwe herin cihkî dîn bişixulin. Bi mujerred ku digotin meselen va ino kefê jin kes tê tineyê meselen rehetiya xwe distî digot baş e herin ti mişkele li cem wan namînin yanî. Fe ev jî bû wek ez ji te re furas emel teqdîme kir ji bo jinan. Ev nuqtak îcabî bû ji bo me. Ji te bêjim eşxasê tên cem me ê bi emir mezin eşxas hinek hene dizane hinek hene nikan ser dereja rabin di do destê wan digirin wana derdixin cem me digo ka em bizinê ka çi hindir diheyî hûn çi dikin li vir. Jin bi taybetî yanî ji bilî hatina cem hev û axaftinê wekê din jin li çi dikin yanî meselen bêjin ku nîqaşkirina mijarekê em bijin ku meseleyekê yan xwendina pirtûkan yan jî çi zanim daliyê li ji bo xebatên xwe yên tenzîmî çêbikin ji bo yekîtiya xwe tifaqa xwe. Di vî warî de jî nîqaşên we çêdibin, projeyên we hene heval Erê erê çêdibe. Dizani projek me esasî heye ew işte me pirtûkxaneke biçûçik çêkiriye 350 pirtûk tê danê li cem li kafeyê ne. Ji taban ji xeyrê pirtûkxana gerok li ser resîfe ev yek dîn ev li cem li kafê mewcûd e. Nava kafê de ye. Erê ev ya ev eşxasê me mesela 20 keçik tên 20 kitêba dibin dixwînin ji mer tînin em navê wan dixin qur'akê navkê navek jê derdikeve ew nava jê mecmu'et kutub teqdîmet be 5 6 kitêb pirtûk in û ya ema caize eno pere ne yanî caize neqdiyê fe me dixwest hinkî teşcîh ji qîraa teşcîh ji xwendinê re çêbibe eşxas werin bin xwe bixwînin belkî ne ji bo pera tê dixwînin hinkî munafese çêdibe Ka hevala xwe dibêje ka min yek bir min xelas kir ez ê dîn bibim. Ê mesela keçike dîn dibe ka ez jî bibim. Ev hinekî rihê munafesê çêdibe. Ji wan fezêde dixwînin. Tiştek îcabî bû. Ev noek ji tiştekî li cem el kafê çêdibe. Û hinek tiştê dîn jî hene em hefelata çêdikin yanî Heflet çêdikin ji eşxas zewil ihtiyacat الخاص eşxas hene kûrin nikanin bimeşin eşxasê wilo yanî ê ku nikanin derkevin nav nav mileta bigerin bê ku eşxas nazrakê nexweş li wan binere me ji ew ji wana re dizanî cem e Kobanê wek te gotî çiqas biçûçik e 926 keçikê me li Kobanê ji va. Me dixwest em hinekî kêfa wan bînin. Me dihat li cem me me wek çêkir, heflak ji war çêkir. Heta ew heflak mûsîqa tê de hebû, saz bû, sazbenda me bi xwe kor bû. Bi pir ew jî fealiyek xweş bû, em pê kêfxweş bûn. Eşxasê wek Tu zanî yekê keçikekê got ku ez naxwazim ez herim derkê ka kesek ew kûr bûn nedidît. Got ka kesek ne hevalê me li vê de heye. Min got na gişî min hevalê hevdûn im û gişî li vê de ne. Fe nedixwestin û nêv eşxasê xerîb de rûne eşxasê ê ku bi nezrak nexweş li wan binerin êdî. Fe ev jî nuqta tiştê ku em çêdikin bi tev re yanî. Eşxasê bêdê bêbab em ji wan re hezretî çêdikine. Înşallah heta çend rojê dîn em ji wan jî heflakê çêkin. Ew zarokê biçûçik ê bav û ciya xwe tune ne. Fe ew na jî me ji wan jî hazretî kirî. Înşallah heta çend rojê dîn hefla wan jî hazir e. Em dixwazin ev kefeya me ne bes werin rûnên muştegaliyê xwe bikin û bikenin û tiştê xwe munasebeyê xwe şexsî çêkin. Me dixwest ev kefe tiştek mumeyez be ne bes ne bes ke fikra xwe mumeyez be tiştê tê çê dibin ew jî wilo bin. Taybet û xas bin. Projeyekî gelekî hêja ye eva Rojhilat. Zor spas dikim tu tevlî weşana me bûyî. Eger hebê peyama te, mesajê te tiştê ku tu ji me re bibêjî em guhdar bikin. Em ê xatirê xwe bixwazin ji niha ve serkeftinê ji we re dixwazim. Spas ji bo we û em No ev projeyê me wilo biçûçik in bala eşxasê wek we dikişînin. Saeta we xweş be. Gelek spas dikim heval Rojhilat. Rojhilat Hesen xwediya projeya Kafeya Roj û berpirsa şîrketa Sêwasî her hebin te dema xwe ji me re veqetand. Em gelek kêfxweş û şanaz û serbilind bin. Her hebin. Spas ji bo we. Belê, guhdarên hêja em hatin dawiya Aktuela Jin. Di vê bernameyê de jî me hewl da rojevên jinan hem di warê siyasî hem çandî, wêjeyî û xebatên civakî de bikin rojev. Heta bernameyekê din bi xatirê we dem baş.